Di heyvên zivistanê de piraniya mirovan bi cilûbergên germ û stûr xwe ji sermayê diparêzin. Lê Kurdekê ji Cizîra Botan di sir û serma çilê zivistanê de jî dest ji melevaniyê bernade û ev şeş sal in her roj xwe diavêje nav avên sar û cemidî. Remezan Deyerê 53 salî li gel hemû sir û seqema zivistanê her roj saet 5 sibehê bi baysikla xwe nêzîkî 70 kîlometre rê diçe û tê beravaka Stenbolê û dikeve nav avên wek Qeşayê. Remezan dibêje tu cara ava cemidî ji bo wî nebûye kêşe û ew vê sporê ji bo xwe wek dermanekê dibîne. Zivistanê havînê berfê jî bi berf hebe berf nebe em dikevî avê. Çimkî niha bêjim te ji derve zehf sar e ema behrê re me zehf germ e welê bizane. Tiştê wicûda me jî elimî ne em jî elimî ne tiştik zehf saliq e. Yanî ez bêjim te çi eynî weke îlaçkê ye. Spor tiştek zehf baş e. Remezan Deyerê ku ji zarokatiya xwe ve bi sporê ve mijûl bûyî, li vê berava Stenbolê her roj li gel bi dehan hevalên xwe dikeve nav avê ku temenê hinekan ji 70 saliyê jî derbas bûye. Remezan dibêje ji ber ku wan laşê xwe elimandiye ava sar êdî ew nacemidin. Hala ewilî piçkûkê mirov dicemidê, wextî mirov deqek êdî deqa dimîne avê de tu zehf germ e. Mirov ji bîr dike cemdandin nîne êdî. Nû ez bêjim tu bawer nakî, nû vêde zehf sar e hemû behrê de zehf germ e ez ji te re bêjim. Gerçekten wicûd elim ne çinkî laşê mirov dierimê. Li gel ku Remezan her roja zivistanê jî dikeve nav vê ava sar û cemidî, diyar dike heta niha ew hîç nexweş neketiye. Ev emrê min bûye 50 û zêde jî ye. Ez rojkê jî ne zivistanê ne havînê Xwedê neke qismet. Hîç ez neketime nexweş ez neçûme doktor jî. Ama tu zanî ev burçê çi me sev çi sev vê sporê sev vê behrê sev pisiqlêtê hinde ez sporê dikim saliqa min baş e elhemdullah. Tu zanî ez tavsiye hemî kesî dikim. Tabî însanê bê behrê bê sporê bike Xwedê nacemdê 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 ez ji te re rastî bêjim. Remezan Deyerê ku ev zêdetirî sih salan li Stenbolê dijî, li gel sir û serma zivistanê ketina nav ava sar û cemidî wek parçeyeka jiyana xwe dibîne û piştî ku ew ji avê derdikeve li baysikla xwe siwar dibe û diçe kar heta ku sibê cardî vegere vê beravê. Diyar Bayram, Kurdistan 24, Stenbol.